Piştî Şerê Cîhanê yê Yekemîn Peymana Lozanê hate îmzakirin ku ev peymaneke herî demdirêj ya di dîrokê de wisa tê pênasekirin li aliyeke din ev peymana ku ji bo qirkirina gelekê tê dîtin li aliyeke din ji bo gelek welatên din weke garantor ango weke tapûyekê tê dîtin. Mexdûrên vê peymanê kî ne? Li aliyeke din îdiayên têkildarî vê peymanê de têne kirin bi çi awayî ne? Ji ber ku gelek alî îdia dikin ev peyman di sedsaliya xwe de êdî rawabûna xwe winda dike lê aliyek jî heye dibêje gelek xalên veşartî yên peymana Lozanê hene. Bi awayeke kurt û kurmancî ev îdiayên ku têne kirin ti bingehekê xwe yê rastiyê tune ye. Ji ber wê yekê em ê îro di Dema xwe ya nûçeyên cîhanî de bi taybet têkildarî Peymana Lozanê û naveroka wê û xalên wê bi awayekî berfirehî ji we bînerên hêja re pêşkêş bikin û bi riya mêvanê xwe jî pirsên di serê me û we de jî ji mêvanê xwe bikin lê destpêkê çend hûrgiliyên têkildarî Peymana Lozanê em bi we bînerên hêja re parve bikin. Belê Peymana Lozanê me got weke rojeke îro di 24 Tîrmeha 1923 de di aliyê welatên serket yên şerê cîhanên yekemîn yên weke Brîtanya, Fransa û Îtalyayê ve û li kêleka din jî dewleta Tirk ya qirker hebû. Peyman hatiye îmzakirin. Peyman di wê demê de li bajarê Lozanê hate îmzakirin. Ji bo vê yekê jî navê peymanê weke Peymana Lozanê tê destnîşankirin. Her wiha di Peymana Lozanê de jî êdî sinorên garantor yên niha dewletên weke Tirkiye, weke Sûriye û Iraqê jî hatin xêzkirin û Kurdistan ji bo van her sê welatan jî hate dabeşkirin ango em bijîn partiya xaka Kurdistanê yên li van herêman dikeve weke êdî beşeke ji xakên van welatan hate destnîşankirin û ev peyman Tevî ku sed sal e derbas dibe îro roja sed sal û yekê ye jî lê hîna ev peyman bi awayeke giştî dewam dike. Lê beriya peymana Lozanê peymanên din jî hebûn ku ew jî peymana Sewrê bû. Peymana Sewrê her çi qasî neket meriyetê ango em bêjin xalên di peymanê de hatibûn îmzakirin di fermiyetê de nehatin naskirin û bingehek di ser nehate rûnişkandin jî Lê Peymana Lozanê piştî hilweşandina Peymana Sewrê hatibû îmzakirin. Ji bo vê yekê jî em têkildarî Peymana Sewrê jî çend xalên sereke yên di wê peymanê de bi we bînerên hêja re parve bikin. Belê di bendên sereke yên di Peymana Sewrê de hinekê baweke eşkere qala Gelê Kurd tê kirin ku di gorî bendên 62, 63 û 64an de tê gotin gelên li Kurdistanê wê werin perwerdekirin û ji bo rêvebirina xwe û di dema pêş de biryardariya xwe ya rêvebiriyê jî wê biryar ji bo wan were hiştin. Lê ev peymana Sewrê weke me di destpêkê de got ji ber ku nehate pêkanîn nekete meriyetê Ti xalên wê yên bingehîn yên ku ji bo gelê Kurd jî hatibûn destnîşankirin di Peymana Lozanê de jî nehate bicihkirin. Em vegerin Peymana Lozanê. Di Peymana Lozanê de careke din wê qaşo ji bo xelkê Kurd yê li ser erdnigariya Kurdistanê dijîn wê biryar hatiban derxistin lê çend kesên xwefiroş nûkerên wê demê careke din yên di nava Gelê Kurd ango xwe weke Kurdan pênase dikirin ku yek ji wan jî Îsmet Înonî weke rêveberê şandeya Tirkiyeyê ya di Peymana Lozanê de bû li aliyeke din kesek bi navê Zülfü Tigrel ji bajarê Amed yê Bakurê Kurdistanê ew jî bi xwe re biribûn Peymana Lozanê weke nûnerê xelkê Kurd û Tirkiyeyê di Peymana Lozanê de cihê xwe digirin hatibû destnîşankirin lê di rastiyê de xalên di peymanê de hatin îmzakirin Yek ji van jî derneket pêş ango em bijîn di peymana Lozanê de peyva Kurd bîle derbas nebû. Li cihê ya Sewrê di peymana Lozanê de rewşeke bi vî awayî derketibû pêş. Herî dawiyê êdî pêvajoya sedsaliyê ya peymana Lozanê bi dawî dibe lê peymana Lozanê li ser çi hatiye damezrandin ew jî dîroka damezrandina Tirkiyê di heman demê de erdnîgarî û nexşeya Tirkiye ku niha em dibînin di wê demê de hatibû îmzakirin û ev dîroka damezrandina Tirkiyê jî li ser dîroka qirkirina gelê Kurd hatibû pêk anîn lê di paşerojê de wê encameke bi çi awayî be ew ne diyar e. Ji bo vê yekê têkoşîn û xebateke bi çi awayî tê kirin.